گوندê bircînê ser bi parêzgeha Duhokê ve. Di enfalên Badînan da yên rejêma Sedamê dijî gelê Kurd encam dayîn, yekem gund bû keftiye ber hêrişa kîmyawî û enfalan. Eyûb Bircînî yek ji wan kesan bû yên li gundî di dema kîmyabaran û enfalan da. Çu qerebûn nehatiye kirinê wekû mal çoy, wekû xanî çoyn, wekû milk çoy, wekî ruh çoyn, wekû em birîndar bîn çi tişt bo me nehatiye kirin. Ne ji hikûmeta Iraqê, ne ji hikûmeta me ya Kurdistanê, ne ji xudanê van şirîket qumbelên kêmyawî û harîkariya Sedamê kirî ji van jî çi qerebû bo me nehatîne kirinê. Gundê me gelek mirov jî hatine enfalkirin, çendek bi saxî birin, çendek jî bi kêmyayê mirin, pêk vegiheştine teqrîben 13-14 nefera ji biçûk û hîr û gira çar helcê da temam bîn û êk ji birîndarî malvêrê bire bi herkê û yek ji bile qer'ê yê li qel'ê jî birew kuşt. Em evê dî ji birîndarî bo Tirkî derbasîn bi rêva eyalê me mirin. Ew jî me hêlane bin tiraşa ne tavrikif me bîn ne me ro em birîndar bîn. Me neşya ve şêrîn jî. Noke jî gorê wan ser sînorê Tirkawaran çin cihê gorê wan jî bigerîn. Eyûb Bircînî di demê dadgehkirina Saddam Hüseynê da skala tomar kirbûn dijî rejêma behs û karînana kîmyawî li gundê Bircînê û 13 kes bûyne qurbanî di enfalan da li vî gundî. Ev qafe ji dêl erdî rizin hêşem nehatî qerebûkirinê em ku em nayîne qerebûkirin mixabin û sed ca mixabin. Ev jî yek ji wan napala ye yê li vî gundî dayîn û ne tinê ev napala belkû heta sîh û êk napala li vî gundî dabûn. Selambalayî dengê Emerîka, gundê Bircînê, Duhok.